عالیم را من بس زندان و قفس ببیشن ام آزادین گردو کسر من بس Denge gel, denge Kurdistaniye. Jinavendan uçayan radyoya denge gelden baş kodarin hece iri 12 adarı 2025 çarşamba Brüksel saat 8 la amedede emen uçen serisi peşkeş biken dem azad yare berapuya. Hedin ümit bangare berapo ve ke manifesto set sale penasekir. Endamı komite navendiya peki ki helin ümit bername teybet a televizyon medya haberde müjaren doroje ve denerhan. Helin ümit be berfrehi bangare berapo nırhan o ve ke manifesto set sale penasekir. Helvesta meyale hemberi ve bange nete ve ke tevger me ev bank ve ke manifesto set sale nırhan. Tiştaku em jere de bejim manifesto set sale paradigmaya civaka demokratik a rafinekir yare berapoye. Bugutile kedin ifade kirna van fikarane ku hatiye kristalize kirin u rafine buye. Ev 20 salın emli servan fikaran perverde dibin fikran perverde dibin nikaş diken ser pareznamaya pencan are berapo kurbu. Kesin duhazın banga civaka açtı u demokratik baş ve biken bila pareznamaya pencan bukhine. Helin ümit diyarkir ku ve guhertine ve ke pediviye kedibinin u banga guhertin ve guhertine ya re berapo jibu peke ke hatiye kirin. Dive ev yek bezanin. Jibu ku ev guhertin ve guhertine baş ve biken dive re berapore dınava tekili andebin. Kesin dibejin şertu merc her vaha ev kesen ku citiyeta vi kari fem nekirine. Ev kesen ku nexwedi berpirsiyariye ne. Der rewşa hey der berapo soza ku dabu bci ani irade axwe dani hole. PKK jigot ez bereber aporeme. Jibu ku pevajo bimeşe dive bingeheke ve ya siyasi u hukuki pekvere. Çava banka hatine kirin divya bu ev pekveren lehata naha tugav nahatin avetin. Em duxazın pergala imraliye helveşe veret nekirin. Gavek peştir em duxazın rebertij imraliye derkeve. De devam ele hedin ümit bir xis jibuku pediviyen banke heysantır vere be cihanın agirbes hatiyer agahamdın. Tevi ilan agirbes seji eriş devam dike. Be devama erişan pevaju te provake kirin. Be gutine kedim be devama erişan te xwestin ku ev pevaju ne çeseri perskirek çariser nebe. Le drev şekede ku pevaju devam bike veri Türkiye guherin u ve guherin ciddi pekverin. Be demokratik buna Türkiye re ve modeleke ku jigelen hereme hamu yere be minak peş bikeve. Civinenden partiyen bingel rejid domeden parti u DPP de çarçıya bangaçtı u civaka demokratik arebe raporde civinanı dardıxe. Lırha mereş muş huvane civinen gel hatını darxıstin. Parlamenter Ömer Öcalan u endama tejaye ayla katatajı dırnava gelek kes tevi civinan dırnavçı rıha bireciki bu. Pişti bireciki heman heyetle navçıya halfeti bigerrecviyan. Lehil vaneci civinle avayadan partiyatı darxıstin. Heserukadan partiyarı haye sema aşeoğlu de civine de ahıvi ugut. Jibu banga birezi Öcalan rast ve refem kirin ve em 24 saatan dınava xabatan debin. Lemereşe ji civina gel heb u parlamentera den parti Nevroz Uysal u hevseruke komisyona xabati ya den parti Mehmet Bozgeyik beştar bun. Lemuşe ji di civina gel de parlamentera Bajer Sümeyya Boz axivili Batmane civinle navça hezu hatta darxıstin. Parizeri reberapo mazlum dinç nivizkar Fırat Can u hevşaradara Batmane Gülistan Sönük parlamenter Zeynep Odunci tevlibun. Mazlum dinç de civine de ev peyam xwent u derketina banga reberapoda.
Linavçe wane Erdiş, Ebex û Bekiriyê jî civînên gel pêk hatin. Parêzer Faik Özgür Erol û hevşaredar jî di nav de gelek kes tevlî civînan bû. Li gel navçeyên İstanbulê jî civîn hebû. Li Qoser, Lîce, Silopya û Tarsusê jî bi heman armancî civîn hate li darxistin. Di tevaya civînan de gelek tekildarî Banga Serdeme ya Rêbera de hatin agahdar her wiha nêrîn û pêşniyar hatin guhdarîkirin wê civînên Dem Partî heta bazê adarê bidome. Piştî peymana di navbera Qesedê û Şamêrê destsilata bi civaka Durzîrê jî li hevkirin. Li gorî li hevkirinê xizmetên ewlekariyê yên Swêdiyeyê wê bi Wezareta Karê Huntura Sûriye ve bê girêdan. Karmendên polîsên xwecihî jî wê ji vê welatiya başûr bin. Li gel vê yekê wê bi hikûmet, walî û şefekî polîsan ê pêwîstî ji Swêdiyeyê bê tayin bike. Ev agahî di Ajansa Sanayê a bi ser hikûmeta Şamê de jî hatiye ragihandin. Li pê îlhevkirinê pêkhatiyên Swêdiyayê ala Sûriye bilind kirin. Bi duruşmeya kêfxweşiya xwe anî ziman. Li Hesekê de jî kuştinan Aleviyan meşhate li darxistin. Kuştina Aleviyan li bajarê Peraveyê Sûriyê li Hesekê bi meşekê girseyê hat şermezar kirin. Xwepêşandêr bi ber bi çarxeriya Şîîd Serhed Ataxa Müftî ve ketin rê û li vir deqeyek rêz girtin ji bo giyana şîîdan. Endama Kongreya Star beyan Xelîl di xwepêşandanê de axivî. Xelîl wiha got komkujî û binpêkirinên ku li peravên Sûriyê tên kirin sûcê mirovaniyê ne. Ji bo rewestandina van sûcan divê herkes baldar be û demil destwerdan bêkirin. Bi navê pêkhatiyên Hesekê Ferhan Daûd jî axiftinek kir û balkişan ser van xelan. Tiştên ku li peravên Sûriyeyê qewmîn nebûyereke cuda ye. Lê berdewamiya komkujiyên li Efrîn û Serêkaniyê ne. Ev komkujî bi piştgiriya rasterast a dewleta Tirkiye dagîrker tên kirin. Daûd di dawiya xaftina xwe de Banka Yekirêziya Pêkhatiyên Sûriyê û dûrketina ji mezhebperestî û nijadperestiyê kir. Xwepêşandan duruşmeyên ku Banka Yekîtiyê Pêkhatiyên Sûriyê dikin bi dawî bû. Komkuja Aleviyan li Winterthurê hate protesto kirin. PKK'ên ADGB yên li bajarê Winterthur ê Swîsreyê komkuja Aleviyan a li Sûriyê protesto kirin. Çalakî li îstasyona trênê ya Winterthurê pêk hat. Piştre daxuyaniya ku aliyê ADGB hate amadekirin ji aliyê Halî Süren ve hatiye xwendin. Di daxuyaniyê de hat gotin rejima Erdogan ji destpêka pevçûnê ve bawayeke sîstematîk ev komên qetil kirin ev kom qetil kirine û piştgirî dane wan. Armanca demdirêj a Erdogan ev ku dewleta şeriatê êlnê dijî Kurd, Alewî, Durzî, Xristiyan û jinan ava bike. Ji bo vê têne piştgirîkirin ne komkujiyên HTŞ di heman demê de rejima Colanî rewa dike. Em ê wekî ADGB lê dijî reveberiya HTŞ her tim piştevaniyê bi gelên Sûriyê re bikin. Em bank li herkêzên demokratîk pêşverû û azadîxwazan dikin ku tevlî me bibin. Li ser navê navenda civaka Kurd a Winterthurê Rûken Amê jî axaftinek kir û komku jî şermezar kir. Serokkomarê Tirkiyeyê AKP'yê Erdogan diyar kir ku peyman ve xizmeta ewlekarî û aştiya Sûriyê bike. Serokê giştî AKP Serokkomarê Tirk Recep Tayyip Erdogan beşdarî fitara biratiyê ya bi Filîstîniyan da ya li salona pêşengeyê ya millet a Beştepe'ye hat darxistin bû. Erdogan cara ewil li ser peymana ku di navbera fermandara giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Abdî û serokê demkiyê Sûriyê Ehmed Şara de hatiye imzêkirin axivî got pêwîst e ev peymana ku hatiye imzêkirin bê geymanî werê cîhanîn. Weke Ereb, Tirk û Kurdan heta ku em biratiya xwe bilind bikin, em dikarin hemû lîstikan xirab bikin û pêşeroja xwe mîsoger bikin. Divê em ji bîr nekin ku ji bilî rêzgirtina ji hesasiyetên hevdûrê Tirkiyeyê din tune ye. Erdogan anî ziman ku pêkanîna bê geymanî ya peymanê ve xizmeta ewlekarî û aştiya Sûriyê bike û got
serkeftiye ve hemu birayên me yên Sûriyeyê bin. Em giringiyeke mezin didin xurtkirina yekî tu hevgirtina Sûriyeya. Serokê Meclisê Nûman Kurtulmuş di civînekê de derbarê Bangarê Berapô de axivî Serokê Meclisê Nûman Kurtulmuş bi rêveberên hin saziyên çepemeniyê re li hev civiya. Kurtulmuş di civînê de bersiv da pirsên li ser Bangarê Berapô got ez hêvî dikim ku siyaset jî li ser xeteke hevpar û maqûl bimîne. Di vê mijarê de divê herkes berpirsyariya xwe bicih mîne. Kurtulmuş anî ziman ku ev mijar ne mijarê polemîkê ye û destşankir ku pêvajiya hatî destpêkirin ji bo Fedeya Tirkiye'ye. Tirkiye'ye Nûman Kurtulmuş derbarê serdanên heyeta İmraliyeya Dem Partî jî nirxandin kir got heyet de serdanên partiyên siyasî de li İmralê çi hatiye axaftin çi bûye û pêvajî vedibêje. Helbet meclis cihê ku divê hemû pirsgirêkên Tirkiye lê tên çareserkirin. Ji ber vê yekê wê pirsgirêk bi helwesta hevpar a partiyên siyasî li meclisê çareser bibe. Dema ku pêwîst be em bikevin dewrê û bawayeke zelal vekirî û ji dil pêvajî bimeşînin. Meclisî wê berpirsyariya xwe bicih bîne. Nûman Kurtulmuş derbarê nîqaşên destûra bingehîn de jî got wê piştî li ser cewherê destûra bingehî nîqaş werekirin. Paşê li ser navêroka wê nîqaş pêkirin û herî dawî jî meclis wê rêbazeke hevpar bi pêş bikeve. Serokê Meclisê Nûman Kurtulmuş destşankir ku ti alaqeya lêkolînên destûra bingehîn bi pêvajiya İmraliyê re nîne. Belê godan jemen û çên serî sibê pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.